Çar roj in balefir û dronên şerî yên dagirkeriya dewleta Tirkiyê li ser asîmanên Rojavayê Kurdistanê de neketine. Artêşa Tirkiya dagirker bi çek û balefiran navçe gund û bajarên Bakurê Sûriyeyê topbaran dike. Bi van êrişên xwe jî li herêmê komkujiyê pêk têne û heta niha jî gelek sivîl di van êrişan de şehîd bûne. Li kêlaka vê binasaziya li van gund, navçe û bajaran jî dike armanca êrişên xwe yên dagirkeriyê. Her wiha bi vê yekê re jî careke din dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê dixwaze herêmê vale bike. Rewşa dawî armanc ji van êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiya dagirker û helwesta gel em ê Di vê saet a bernama xwe ya taybet a Ronahî de bi we bînerên hêja re parve bikin û bi vî awayî bernama me ya taybet dest pê dike. Berê bînerên hêja ev çar roj in dagirkeriya dewleta Tirkiyê bi hemû curên êrişî herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê dike û di van êrişên xwe de armanca sereke qirkirina gelê herêmê ye û bi vî awayî jî ji xwe êriş dike bi topbaran û balefirên ku li ser herêmê van êrişan pêk têne jî dide diyarkirin ku çawa armanca xwe ya sereke dixwaze di zûtirên demê de pêk bîne beriya çend kîliyan bû. Navenda bajarê Kobanê careke din ji aliyê dewleta Tirk ya dagirker ve bi awayeke dijwar hate topbarankirin. Ji bo vê yekê em ê destpêkê berê xwe bidin Kobanê û li Kobanê jî nûçegihanê televîzyona me Mihemed Mistefa bi me re amade ye wê hem rewşa dawiyê hem jî armanc û êrişên dagirkeriya dewleta Tirk ya li ser binesaziyên li Herêma Kobanê jî bi bînerên me re parve bike. Belê Mihemed Yekem hema em ji vê pirsê dest pê bikin. Beriya çend kêliyan bombarduman li ser navenda bajarê Kobanê hebû. Têkildarî vê yekê rewşa dawî agahiyan tu destpêkê bi bînerên me re parve bikî. Belê Serdar dema te û temaşevana jî baş be wek we behs kir beriya çend kêliyan careke din ji aliyê dewleta Tirk a dagirker Navenda bajarê Kobanê hat topbarankirin. Deverê ku di bajar de hatine topbarankirin kolana 48 her wiha taxa Sinaa ku jê re dibêjin. Her wiha gelek gundewarên Kobanê jî hatin topbarankirin di îro de yanî ji saetên nîvro ta saetên êvarê gelek gundewarin hebû. Em ji gundên Rojhilatê Kobanê dest pê bikin. Biriya balafirên bê mirov, biriya çekên giran gelek gund hatin topbarankirin. Gundê Qeremux, di gundê Qeremux jî gelek burcên ê înternetê û her wiha yê şebekeya Syriatel hat hedefgirtin û hatin rûxandin. Her wiha gundewarên Bibûrin gundewarên Rojavayî bajarê Kobanê gelek gund hatin hedefgirtin îro ji aliyê dewleta Tirk a dagirker. Ev gund jî bi vî rengî ne. Gundê Siftekê, gundê Aşmê, gundê Çarixlî, Tepê Tilşiîr, her wiha gundê Xirab Eto. Ev jî ev gundewarana bi giranî bi çekên giran ji aliyê dewleta Tirk a dagirker de hatin hedefgirtin. Her wiha gundê li gundekî başûrî Kobanê gundê Qirişkê ku bi keşfek dijmin mal maleke welatiyan hedef girt û dîmenê wê malê ji me re parve kir ku zirareke gelek mezin gihandin wê malê di encama wê wê lêdanê de jî agirek wê malê ket. Derbarî gundewarên ku îro hatine hedefgirtin di saetên nîvro de ta van kêliyan Ev gund bûn. Belê Mihemed. Ba bikişinim ser mijareke din jî ku tevgera balafirên bê mirov û balafirên şer yên dewleta Tirk a dagirker li ser bajarê Kobanê û her wiha gundewarên wê ta navçeya Sirînê di vê alanê de bi awayekî zêde tevgerên balafirên bê mirov û yên balafirên şer yên dewleta Tirk a dagirker tê dîtin. Belê Mihemed ji xwe em ê werin li ser wê yekê armanckirina navendên xizmetguzariyê yên li herêma Kobanê jî ji di nava van rojên êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyê de ji hem stasyonan bigire û hem jî ji navendên tenduristiyê bigire dagirkeriya dewleta Tirkiyê ma her der daye ber êrişên xwe. Lê di van kêliyan de careke din yek ji herêmên ku herî zêde dewleta Tirkiya dagirker êrişê wê dike. Herêmên Tirbêspiyê ne. Ji bo vê yekê nûçegihana me Raperên Elî li Tirbêspiyê ye û li nêzî yek ji stasyona sotemeniyê ya ku ji aliyê dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê ve armanc hatiye girtin. Belê Raperên em hema werin li gel te û têkildarê rewşa li wê herêmê ku agahiyên tu bi bînerên me re parve bikê çi ne? Din artêşa Tirk a dagirker bi balafirên xwe yên bê mirov yên bi çek li vir li gundê Maşûqa yê girêdayî bajarê Tirbespiyê tobaran kir. Stasyona li bajarê Maşûqa û xizanê mazotê yê li gundê Kêl Hesînak hatin hedefgirtin. Serdar ji ber ewlehiyê niha di van kêliyan de bi dijwarî balafirên keşfê li ser ezmanê bajarê Tirbespiyê re digerîn. Me nikanî ji bo ewlehiyê em hîn bêtir nêzîk bibin. Nêzî kîlometrekê em niha li cihê topbaranê ne. Di van kêliyan de hema bêje beriya vê bi 20 deqan em berî beşdarî bernameya we ya taybet bibin. Li vir li gundê Meşûqa balafirên şer na dîsa careke din stasyona mazotê ango ya li gundê Meşûqa û Kêl Hesînak bombebaran kir. Di van kêliyan de hîna agirê li cihê bombebaranê hîna pê ketiye wek win di dîmendan jî dibînin. Bi vî awayî ji serê sibê û heta van kêliyan dewleta Tirk a dagirker bê navber Ji Amûdê bigire heta Nîbdêrîkê deverên xizmetguzarî, çavkaniyên jiyanê, deverên ku lê petrol, mazot û gaz lê hene hatine topbarankirin. Bi taybet Serdar di danê vê sibehê ve li bajarê Tirbespiyê rojhilatî wê gelek stasyonên petrolê hatin bombebarankirin. Taybet destpêkê devera ku hatî bombebarankirin Zeviyê Ûdeyê ew jî sê caran bi balafirên şer ên dagirkeriya Tirk hatin bombebarankirin. Her wiha Zeviyê Şelomiyê û Seîdiyê û her wekî din jî Girê Pirê. Di van kêliyan de jî weke min gotî stasyona li gundê Meşûqa û Kêl Hesînak jî hatin hedefkirin û bombebarankirin. Serdar li ji bilî vê jî ev tenê bîlançoya li Tirbespiyê bû. Li aliyekî din jî ji xwe dagirkeriya Tirk di saetên nîvro de jî bajarê 40 Axa stasyona li gundê Elî Elî Axa jî kir hedefa êrîşên xwe yên hovane û ew dever jî zeviyê petrolê kire armanc û bombebaran kir. Her wekî din jî ji xwe li Rexê Dêrîkê jî ji xwe tobaran li ser deverê û çavkaniyên gazê ya li Swêdîkê hate hedefkirin û hate bombebarankirin. Serdar mirov dikare vê bêje yanê îro tenê li Tirbespiyê, 40 Axa û Dêrîkê gelek dever çavkaniyên mazot û gazê hatin hedef girtin. Li aliyekî din jî ji xwe hem çavkaniyên jiyanê hem jî deverên ku lê sivîl û welatî hene dibin hedef. Bi taybet ez dixwazim ev tenê di warê bombebarana li ser çavkaniyên petrolê û mazotê bûn. Li aliyekî din jî helbet di encama van êrîşên dagirkeriyê gelek gund ji Amûdê bigire heta nîv Dêrîkê hatin armanckirin, hatin bombebarankirin. Çi bi balafirên şer be raste rast welatî deverên jêderên çavkaniyên jiyanê dibin hedef, çi jî bi topavêjan be, çi jî bi çekên giran be dibin hedef. Taybet ez ji Amûdê dest pê bikim. Serdar ji xwe di danê sibehê û heta van kêliyan jî sê gundên çar gundên Amûdê bûne hedef bi taybet gundê Til Hemdan, Til Kêf, Xezîne û her wekî din ji xwe gundên Tokê jî ew jî ji xwe bû armanca dagirkerî û rastî tobaranê hat. Li aliyekî din jî em werin Qamişlo ji xwe li Qamişlo jî ji êrîşên dagirkeriyê nefilitî ji li Qamişlo jî heme ji destpêka ji aliyê rojavayê bajarê Qamişlo hate tobarankirin taybet li gundê Hîmo tope ket û li aliyê din jî destpêka dergeha bajarê Belê raperîn. Belê ez bawerim peywendî qut bû lê me hewl bidin careke din jî xwe bigihînin nûçegihana me Raperîn Elî ji bo ku hîna agahiyên ku hevala me Raperîn Elî têkildarê rewşa li herêmê û têkildarê rewşa sivîlên li van herêman jî bi me bîne bi me û bînerên hêja re parve bike heye. Ji xwe dîmen bi awayeke zindî bûn weke ku li pişt hevala me Raperîn jî xuya dibû ku çawan Dewleta Tirk ya dagirker navenda sotemeniyê ya li gundê Maşûqê ya Tirbespiyê kiribû armanca êrîşên xwe. Armanca ji van êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyê û heta niha dewleta Tirkiyê ziyaneke bi çi awayî daye binesaziyên enerjiyê yên li herêmê jê min biriya mêvanê xwe Ekrem Silêman Hevserokê Nivîsgeha Enerjiyê ya Herêma Cizîrê re nîqaş bikin, pirsên xwe ji birêz Ekrem bikin. Birêz Ekrem beriya ku em werin li gel te nûçegihana me Raperên Elî jî ji xwe heman li Tirbespiyê bû li ber li gundê Maşûqê bû li ber stasyona sotemeniyê ku ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve hatibû armanckirin agahî bi bînerên me re parve dikir. Têkildarî ev êrişên dagirkeriya dewleta Tirk yên li ser binesaziyên xizmetguzerî û taybet yên têkildarî enerjiyê em dixwazin çend pirsên ku hene ji we bikin û hûn jî Têkildarî vê yekê agahiyan bi bînerên me yên Ronahî TV re parve bikin. Em ji wê yekê dest pê bikin îro di saetên sibehê de dagirkeriya dewleta Tirk navendên gazê ên enerjiyê jî yên li herêma Swêdîkê kiribûn armanca êrişên xwe yên dagirkeriyê. Bi taybetî birêz Silêman em vê yekê pirs bikin ev yek wê di nava demên pêş de û di nava roja îro de Bandoreke bi çi awayî li welatiyên li herêmê bike? Wek destpêkê êvar baş ji we re ji grûpê Ronahî re ser şopandina van bûyera û û êvar baş ji bo hemû temaşevanê Ronahî TV. Rast e ev AKP Erdogan ev nava 72 saeta û bêtir Hemû hedefê xwe em karin bêjin stasyonê ê ê xizmetkariyê, ê stumeniyê, ê elektrîkê, ê gazê giş hedef girtiye hemû herêma Cizîrê de em karin wilo bêjin. Taybet îro bêtir wek bê zerarê herî bêtir îro bû. Wek nûçegihanê we anî ser ziman jî bêtir stasyonê ê Stomaniyê li yanî li Heqlê li Zarbê li Odê li Diclê li Saîdê li Milê Koçerata giş hedef hat girtin. Rastî jî yanî dewleta Tirk Bi zanebûnek mezin van hedef digire. Ji ber em karin bêjin ev hemû stasyon esasî ne ji bo xizmeta elektrîkê bikin di herêma Cezîrê de. Ana di vê demê hanê de yanî em karin bêjin elektrîk li herêma Cezîrê nemaye. Munşea stasyona a Swêdî a çêkirina elektrîkê Dervî xizmetê ye ji ber hedefgirtina wê a îro ji bo taybet ê wehdê tebrîdê li mamela Gaza a Swêdiyê ji ber ev hiqûlê ê Diclê ê Xirbê giş hedef hatin girtin û hemû xetê gazê û daxtê gazê giş hedef girtin û û yanî tedmîrek di wan çêbû. Hecmê zererê ê îro çêbû li beşê kehrebê gelekî mezin bû rastî. Ji ber wilo yanî di vê encamê de ana îro ro û vê êvarê taybet hemû herêmê me bê elektrîk in. Belê, belê her di heman çarçoveyê de Birêz Silêman weke we jî anî ziman, armanc êdî yek ji armanc êrîşên dagirkeriya dewleta Tirkiyê ev navendên enerjiyê yên ku ji bo pêwîstiyên jiyanî yên li herêman tên bilavkirina ku dewleta Tirkiyeyê vê jî dike armanc. Ev yek ne tenê li herêma Cizîrê bû li herêmên din jî bû ji xwe biriya nûçeganên xwe em ê hewl bidin têkildarî vê yekê bi bînerên xwe re parve bikin lê ev bi taybetî îro ev êrîşa li ser navenda Enerjiyê ya ya gazê ya ku li Swêdîkê meselên bêjin bandoreke bi çi awayî wê li xelkê herêmê dike ango girseya ku welat jimara welatiyên ku ji vê yekê bandor dibin bi çi qasî ne û çêkirina vê yekê çi qasî dem jê re divê ku heta hûn bikaribin careke din van navendan jê sererast bikin ji ber ku wisa diyar e êrişên dagirkeriya dewleta Tirk yên li ser van qadan wê dewam bikin. Mamoste ji bo mamela gazê a Swêdiyê bi rastî piştî ew bûyera çêbû ew derbên bi bi yanî bi van teyarê ê lêdan û bi zanebûnek mezin ji endamê ê ê kar dikin van stasyonê ê stomeniyê û ê gazê de heya yanî ev agirê tê çêbû kontrol bû ya ew ê ew ê em ê bêjin Ew ê pirsgirêkek di herêma herêma a mamela gazê tê de yê ew ê gelekî mezin tê çêbaya hey. Giha bana hemû xezanatê gazê ê stumeniyê ew ê tiştên wek şixulê înfîcarat ew ê ew ê agir pêk hetibana ew ê tesîrek heya 10 kîlometra li dora xwe kiribana. Bi zanebûnek mezin ji van endama û ji karkera û ji rêveberiyê wan kontrol bû. A din wek hûn zanin mamela gazê a Swêdiyê xizmetê dike ne hew ji bo herêma Cizîrê. Ev mamela gazê a yek tenê yanî li hemû Bakur û Rojhilatê Sûriyê xizmeta bo qenînê gazê ê mala yanî wek hûn zanin xizmetê dike rojane digiha 12 13 hezar qenîne gaz derdiketin xizmetek gelekî mezin dikir. Yanî ew riya a yekemîn bû jê pêv nîne li herêma Cezîrê. A din xizmeta dikir bo temîna gaza a ev torbîn bi kar bên. Ji ber wilo ana piştî ev ev stasyona a Swêdî a gazê wan piştî wan hedef girtin û hinek stasyonê din ê gazê wek ê Diclê, ê Odê, ê wek hevalê me anîn ser ziman li gundê Maşûqê, li Gerhesenakê ev giş tesîr dikin. Ji ber wilo ana gaz nemaye ev torbîn hemû sekinîne. Belê. Di encamê de wek me dîs anî ser ziman kehrebe jî ana heme ev stasyona a Swêdiyê a çêkirina kehrebê jî di encamê de sekiniye. Belê her di heman çarçoveyê de me ji xwe têkildarê vê yekê çend pirsên din jî yên ku di serê civakê de ku tê xwestin bersiva wan bigirin hene me ji we bikin lê di heman rewşê de li bajarê Kobanê jî me got gelek navendên xizmetguzariyê ji aliyê dewleta Tirkiyê ya dagirker ve têne armanckirin êrişî wan têne kirin. Ji bo vê yekê em ê berê xwe bidin Kobanê û ji Kobanê jî hinek agahiyên têkildarî vê yekê bigirin. Nûçegihanê me Mihemed Mistefa li wir amade ye. Belê Mihemed Em vê yekê hema pirs bikin, tevî herêma Cizrê li herêma Kobanê jî navendên xizmetguzariyê ji aliyê dewleta Tirk ya dagirker ve hatibûn armanckirin têkildarî vê yekê agahiyên li ber destê te çi bine yê ku tu bi bînerên me re parve bikî? Belê Serdar, ji destpêkên êrîşên dewleta Tirk a dagirker ta niha gelek navendên xizmetguzariyê ji aliyê dewleta Tirk a dagirker bi balafirên şer yan jî bi çekên giran dihatin hedefgirtin û zirarên gelek mezin digihandin wa cîhana. Ji tepê Miştenûr dest pê bikim ku li wê derê topên yekemîn ê êrîşên ser Kobanî li tepê Miştenûr ketin ku li wê derê jî cihek ji bo di dema koronayê de wek nexweşxane ji bo korona hatibû amadekirin gelek alavên tenduristî tê de hazir kiribûn da ku ew navend nexweşên korona werbigire. Lê piştî Xelaskirina vîrusa korona ji bo nexweşxaneya zarokan dihate amadekirin ku bikin nexweşxaneyeke zarokan lê ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ev nexweşxane hat topbarankirin û bi temamî hat rûxandin û her wiha alavên tenduristiyê ku tê de hatibûn amadekirin giştî xera bûn, giştî hatin şewitandin. Li kêlek navenda tenduristiyê yê Tepê Miştenûr nuqteyeke tenduristî li gundê Qeremox Ew jî ku xeta rojhilatî bajarê Kobanê giştî li ser wê nuqteyê em bêjin disekine derbasî wê nuqteyê dibin dema pêwîstiyên wan yên tenduristî hebin ew nuqte tenê ne aîdî gundê Qeremox e bi ku me behs kir xeta rojhilatî Kobanê giştî aîdî wê nuqte ye dema pêwîstiyên wan tenduristî çêbin derbasî wê nuqteyê dibin lê ew jî ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve hat hedefgirtin û zirarên gelek mezin gihandin xaniyên wê û her wiha alavên tenduristî yê hundir wê nuqteyê de li kêlek nuqteyên tenduristî dibistan jî hatin hedefgirtin. Dibistanên ku ciyên xwendinên û perwerdeyên zarokan e ew jî ji van êrişan xelas nebûn. Mînaka wê jî berçav e li gundê Koranê Dibistanek ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve hat hedefgirtin û bi temamî hat rûxandin. Îro em derbasî gundê Koranê bû me dît ku çawa xerabûneke mezin gihîştiye dibistanê û pirtûkên zarokan di nav wan şe'tandinê dibistanê de hebûn. Ev yek jî bandoreke mezin li warî perwerdehê li van xetên ku her timî têne perwerdekirin. Zarok êdî nikarin derbasî dibistana bibin. Xwediyên zaroka jî nahêlin derkevin ji ber parastina wan. Li kêlek vê gelek burcên yên înternetê û yên şebekeyên. tîlefonê hatine xirabkirin. Ew jî li gundê Cêşan, li gundê Qeremox berî kîlan ji me behs kir. Ji xwe berî kîlan jî hatin hedefgirtin ev burc. Ev jî zirarekê digîne peywendiyên ku welatiyên vê herêmê pê kar tînin dibe zirareke mezin. Ne tenê navendên xizmetguzarî, aliyê din jî malên welatiyan jî gelek hatine hedefgirtin. Gundewarên ku hatine topbarankirin zirar gihîştine malê welatiyan. Îro li gundê Qirîşkê jî me behs kir keşifê balafirên bê mirov maleke welatiyan hedef girtibû zirareke gelek mezin gihandibûn wê. Dewleta Tirk a dagirker bê serûber van gundewaran topbaran dike. Ferq naxe navberî nuqteyên xizmetguzarî yan jî malên welatiyan yan jî nuqteyên leşkerî çi yê hikûmeta Şamê bin yan jî yê hêzên me bin. Belê her ji xwe têkildarî gundên ku herî zêde êrîş li ser pêk tên rewşa niha li nava bajar di aliyê ewlekariyê de di aliyê gel de roj bi çawa ye. Mihemed em ê wê yekê jî ji we pirs bikin lê Em derbasî li gel hevala xwe Raperîn bibin ji ber ku Raperîn jî di vê tarîbûna şevê de li gundê Şêxmeqşûqiyê li Tirbespiyê ye. Raperîn em vê yekê hema ji we pirs bikin bi taybetî niha ji xwe diyar e ku asta êrîşa dagirkeriya dewleta Tirkiya li ser herêmê lê têkildarî hem rewşa li wir û hem jî bi awayeke giştî di nava rojê de ger ku em werîn li ser rojeke bi çi awayî derbas bû Ango em bêjin ji bajarê Qamişlo heta xwe digihênin li van herêmên ku êrîşa dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê pêk hatî, gundên li wan herêman, rewşa şêniyên li wan herêman têkildarî vê yekê em hinek agahiyan ji te werbigirin. Serdar îro çar roj e artêşa Tirk a dagirker bi dijwarî bi awayekî hovane êrîşî herêmên Bakur Rojhilatî Sûrî dike bi taybet Xeta ser sînor herî zêde rastî topbaranê tê, rastî bi balafirên şer çi bi balafirên bê mirovên bi çek û çi jî bi topavêjan dibe. Bi rastî jî yanê ji danê sibê heta ana van kêliyan gelek dever hatine bombebarankirin. Helbet weke min biska din jî got halê hazir dewleta Tirk a dagirker ne tenê welatiyan her wiha çavkaniyên jiyanê dike armanc çi deverên avê be, çi kehrebê be, çi mazotê be û çi jî nan û xwarinên welatiyan be dike armanc. Yanê mirov vê dikare bêje ku dewleta Tirk bi êrîşên xwe yên hovane welatiyên herêmê û him jî çavkaniyên jiyanê û xizmetguzariyê tev dike armancên xwe. Ji lewra heta va kêliyê ku em beşdarî bernamica we dibin heşt deverên stasyona petrolê û mazotê hatine hedefgirtin, yek jî ya xazê li Swêdîkê. Her wekî din jî Serdar Li vir li Tirbespiyê jî di danê nîvro de debûekî tovê genim hatibû hedefgirtin û li wir jî du du karkerên li wir kar dikin jî birîndar bibûn. Yekser raste rast deverên ku tovê dexlê genim yê ku ji bo vê xelkî zadê vê xelkî herêmê ye tê hedefgirtin. Ev îro 23 mijdarê bû lê di 19 mehê de jî eger em bi bîr bixin di 19 mehê de jî Dema êrîşên hovane li ser herêmê dest pê kir, li Zehril Ereb ya ku li ser riya Serêkanî û Dirbêsiyê, Sewam'ê wir deboyên genim ew jî hatibûn hedefgirtin û li wir jî du nobedar hatibûn şehîd xistin. Her wekî din jî ser de di 19 mehê de jî li gundê Teqil Beqil dewleta Tirk a dagirker li Li miheteya kehrebê li cihê ku kehrebe lê li ser herêma Cizîrê bi giştî belav dibe ew jî kiribû hedef raste rast û li wî derê jî ji xwe komkujiyeke hovane pêk anîbû ku di encamê de 11 welatiyên vê herêmê şehîd xistibûn. Li aliyekî din jî îro ji xwe li gelek deveran jî bi taybet Amûdê, Qamişlo û Tirbespiyê gelek welatiyên sivîl, welatiyên vê deverê, şêniyên xelkê herêmê bûne qurban û birîndar bûn bi taybet li Tirbespiyê weke min gotî. Li deboyê genim ji xwe du welatî birîndar bûn. Li ser riya Tirbespiyê Qamişlo erebeyeke welatiyan hate armanckirin û di encamê de çar welatî birîndar bûn. Li aliyekî din jî li nêzî Qamişlo li rojhilatî wê jî sê welatî birîndar bûn. Her wekî din jî ji xwe li Li Swêdîkê li Dêrîkê jî di encama bombebarana balafirên şer yên dagirkeriyê li ser navenda Gazê ya li Swêdîkê jî li wir jî du karmendên navendê birîndar bûbûn. Belê raperîn. Wate Serdar, dewleta Tirk a dagirker him welatiyan him jî jêderên jiyanê, jêder û çavkaniyên sereke yên jiyanê dike armanca êrîşên xwe yên hovane. Lê vê hemiya dîne aliyekî li tevî vê hemî jî dewleta Tirk a dagirker Bi armanca ku. Yanî tim û daîm ev armanca wî sereke bû. Di vê carê di vê êrîşa hovane de jî ev armanca wî derdikeve pêş ku çeteyên xwe yên DAIŞ'ê vejîn bike ji nû ve ji lewra weke min gotî ji xwe li bajarê Qamişlo li rojavayê bajarê Qamişlo li girtîgeha Çekîn a ku bi hezaran çeteyên DAIŞ'ê lê girtîne derdora wê hate bombebarankirin. Ev jî bi yek û tek armancê ku dewleta Tirk dixwaze van çeteyên DAIŞ'ê di milekî de bi topên xwe Raperîn ger tu dengê me dibîsî ji xwe mêwerên li ser wê yekê ev armanckirina cihên ku çeteyên DAIŞ'ê lê girtîne dagirkeriya dewleta Tirkiyê dixwaze bi vê yekê çi bike? Çawa ku di gelek êrîşên xwe yên din yên dagirkeriyê de dixwest DAIŞ'iyan xelas bike ango ji bo ku weke hêza xelaskiriya DAIŞ'ê xwe dida nîşandan di vê êrîşê de jî armanca wê sereke çi ba me wê yekê ji we pirs bikin lê heval Ekrem em dixwazin vê yekê Hûn hîna zelaltir bikin. Weke we anî ziman ku navenda ku stasyona ya yekane ya xazê ya ku xaza li herêmê dihilberand ku rojane bi qasî 12 heta 13 hezar qilêneyên xazê lê dihate hilberandin ji aliyê dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê ve hate armanckirin. Ev jî li gorî qanûnên navneteweyî sûcekê şer e ku dewleta Tirkiyeyê bi armanckirina navendên xizmetgozariyê êrişî van herêman dike. Gelo di nava rojên pêş de wê bi çi awayî be ku êdî ev gaz jî li herêmê nebû ango em bijîn têkildarî van sûcên şeriyên ku dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê dike weke nivîsgehê heta niha hûn bi saziyekê peywendiyê re ketine nava têkiliyan yan na? Rast e mamoste wek te anî ser ziman munşea Swêdiyê a gazê taybet me got xizmetê dike ne bo herêma Cizîrê bo hemû Bakur û Rojhilatê Sûrî. Ana piştî ev bûyerê çêkirin ev derbên mezin li vê memelê ketin bi rastî ew ê ew ê krîzin derkevin di herêmê hemû de yanî hûn wek hûn zanin gaz çiqasî wek madekî giring yanî ji welatiya re ji munşea re Ev hemû ew ê pirsgirêkê wê ana di rojê pêş de derkevin. Di ber re jî wek dîst me got wek çiqasî bandora wê ana li Munşea Swêdiyê jî em carek din dubare bikin. Munşea Swêdiyê wek munşeek stratîcî ji bo çêkirina kehrebê ji bo herêma Cezîrê bû. Çaxa ew ev stasyona a gazê a Swêdiyê hat hedefgirtin ew ew Di wê demê de wek em ê bêjin stasyona a çêkirina kehrebê a stratejîk ji bo herêma Cezîrê hedef hat hedefgirtin û ji alîkî din jî wek me got temîna gazê ê ê welatiya ew jî ew yanî ew madde ana ew ê gelekî ew ê pirsgirêk derkevin heya Ev stasyon serrast bibe, dîs veger kar, ew ê krîzin gelekî mezin ew ê pê re ew ê xwanê bikin û ê demê pêr derkevin. Pê re pê re jî ev kehreba giştî yanî a a dihat çêkirin di stasyona a Swêdiyê de jî ew jî ewqa meheqên avê, aş, Firneynan xeste bûn, mistewsif bûn, hemû saziyê stratejîk ê xizmetê ew jî pê re hatin hedefgirtin yanî ana îro ev sazî bê kehrebe ne. Pe ji ber wir em ev dewleta Tirk dixwaze krîzekî xizmetî nav welatiyar derxe. Piştî Rêveberiya Xweser taybet serkeftinên mezin di aliyê xizmetê de pêşkêş kirin, di aliyê em ê bêjin wek saziyê xizmetê giştî ê stratejî nan, av yanî hemû ev sazî bi vê Vê yanî ev derbenî cê li heqlê ê ê betrolê ê gazê ê nuqteyê giş lê ketin hemû sazî ê xizmetê bi xwe re hedef girtin. Belê ji xwe her bi van êrişên xwe yên li ser navendên xizmetguzariyê jî dewleta Tirkiyê vê carê Eşkere dike ku ev xizmeta ku ji bo gel hatî ji carekê de ji holê rake ango bi tinekirina herêm û xizmetguzariyên heyî êdî rewşa demografiya li herêmê bide guhertin û valatiyek ya koçberiyê bide çêkirin. Têkildarî rewşa elektrîkê em ê pirsên li ser vê yekê bikin. Heval Ekrem ji ber ku heta 45 deqan dema me heye û ev tenduristiyê jî yek ji tişta herî pêwîst ya ku di Navendên tenduristiyê de hebûna elektrîkê ya qutbûna vê elektrîkê wê bandoreke bi çi awayî li navendên tenduristiyê jî bike. Em ê vê yekê ji we pirs bikin lê em herîn Kobanê. Li Kobanê piştî ku ev. armanckirina navendên xizmetguzariyê vê carê kam rewşa li nava bajarê Kobanê, rewşa gel bi çi awayê niha di van kêliyan de piştî êrişên ku hey tevgereke bi çi awayê heye li aliyeke din li gundewarên sinoriyên Kobanê jî ji saetên siharê ve dagirkeriya dewleta Tirkiyê êrişî wan dikir. Rewşa sivîlan bi çi awayî ye? Em rewşa li herêma Kobanê careke din ji nûçeganê xwe Mihemed pirs bikin. Mihemed niha di van kêliyan de rewşa li bajarê Kobanê bi çi awayî ye taybet piştî êrişa beriya çend kêliyan ya ku li navenda bajar pêk hatî? Yanî sivîl çi dikin? Em bijîn niha di aliyê ewlekariyê de sivîl metirsiyeke gelek zêde ji xwe êrişa vê carê ya dagirkeriya dewleta Tirkiyê bi awayekî eşkere Kuştina sivîlan e ev yek ji hemû êrişên ku heta niha pêk anî jî bi awayekî eşkere tê xuyakirin. Jixwe Serdar ez dixwazim bi nûçeyek lezgîn dest pê bikim ku niha agahî gihîştin ber destê me ku di encama va tobaranê ya herî dawî de birîndar hene. Birîndar rakirine nexweşxaneya Kobanê da ku tedawî bibînin. Lê hîna derbarê rewşa wan birîndan de û hejmaran de Bi çi rengê hîn agahî zêdetir dest me neketine, em ê di kêliyên pêş de bi we re parve bikin. Derbarê rewşa gelê Kobanê û herwiha yê gundewarên wê di demên topbaranan de gel li gorî telîmatên hêzên ewlehî tev digerin, herwiha li gorî banga Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdê ku pêwîst e her kesek di malên xwe de bimîne, tevgerên zêde demê topbaranê çênebe da ku zirarên negihêje welatiyên ku li ve deveran de jiyan dikin. Gel jî li gorî wê tevdigire demê topbaran hebe malên xwe de dimînin û hereketên zêde çênakin da ku zirar negihê wan. Ev em bêjin di alî bajar de û li bo tevgereke welatiyan baş tê dîtin niha. Her kes sibehê de wek jiyanek xwe normal li ser kar û xebatê xwe dimînin, dikanên bajêr giştî tên vekirin, li bo tevgereke baş di bajar de tê dîtin. Lê tenê wek ku me behs kiriye di demên topbaranê de ev yek sivik dibe, her kes di malên xwe de dimîne, ew jî li gorî telîmatên hêzên ewlehî parastina xwe dikin. Li aliyê gundewarên Kobanê jî ji xwe wek ku tê zanîn ku Na demên mûsiman e, demên çandiniyê ye. Di sedema van êrîşan de gelek kesan çandiniyên xwe nedikarî bikin. Taybetî gundên hane ku li ser sînorê navberî Rojava û Bakurê Kurdistanê de dikeve. Ji ber erdê wan tam bi sînor de ne. Demê dixwazin derbasî nav erdê xwe bibin da ku çandiniya xwe bikin ji aliyên leşkerên dewleta Tirk a dagirker bi ji aliyê balafirên dewleta Tirk her wiha çekên giran tên hedefgirtin û astengî heye ku bikaribin derbasî nav wan zeviyên xwe bibin ku ew jî yanî deriyekî debarê xwe ku li ser van zeviyan dikin. Ji xwe tê zanîn ku gundewarên Kobanî piranî debarên xwe li ser van erdê xwe dikin lê heta ew jî ji aliyê dewleta Tirk a dagirker tê astengkirin û nahêlin ku kes bikaribe Van zeviyên xwe xizmet bike, biçîne ku da ku debarê xwe ser bikin. Li bo tevgerê wan gundanan jî pir zehmet in. Serdar Basî me jî gelek caran em me xwest em derbasî wan gundana bibin lê ji ber rewşê ewlehî hevalên ewlehiyê nedihîştin em derbas bibin ji ber ku yekser demê li bo tevgerek çêdibe ji aliyê leşkerên dewleta Tirk a dagirker bi çekên giran û bi mermiyan tên hedefgirtin. Bi rastî dema îro em derbasî gundê Koranê bûn jî me xwest em xerabkirina dibistana gundê Koranê jî tespît bikin. Dîsa metirsiyek hebû li ser gundiyan bi xwe û li ser me jî. Yanî gundiyan jî behs kir, daxwaz kirin ku em zêde li wê derê nemînin da ku em neyên hedefgirtin ji aliyê dewleta Tirk a dagirker. Yanî gelek caran rojnamevan jî ji aliyê wan ve hatine hedefgirtin. Me beriya du roja dî ku li ser tepê Miştenûr dema me xwest em xerabûna nexweşxaneya ya ku ji bo korona hatibû amadekirin em tespît bikin ji aliyê balafirên dewleta Tirk a dagirker em hatin hedefgirtin. Di encamê de Mihemed El Ceradê birîndar bû. Bi rastî li gundên sînorî li bo tevger hindekî zehmet e. Xizmetên ku ji bo zeviyên xwe bikin zehmet dibînin, nikarin li bo tev yanî bi rehetî tev bigerin di gundên xwe de. Me beriya kêlê jî behs kir aliyekî din rewşa perwerdehiyê li him di bajar de him jî li gundewarên Kobanê bi rastî pir rewşeke zehmet e ku. Zarok nikarin derbasî dibistanên xwe bibin. Gelek dibistanên gundan niha deriyê wê girtîne li pêşiya zaroka ew jî da ku metirsî li ser jiyana wan zarokan heye. Yanî me dît çawa dibistana Kuranê hate hedefgirtin. Yanî ditirsin ku gundên din jî demê di demê zarok dibistanê de werin hedefgirtin ew jî wê komkujiyek derheqî zarokan de were kirin. Lê gel tu carî li hemberî vê tirs yan jî serîtawandin tune. Yanî em dibînin gelek çalakiyên ji aliyê welatiyan hat darxistin, meşên ku hatine darxistin. Dibêjin ku armanca dewleta Tirk a dagirker ku me ji van erdên me koçber bike. Belê ji xwe Mihemed. Ku xewn û xeyalên dewleta Tirk a dagirker li vê derê pêk bibe û li hemberî wê em ê berxwedaneke mezin bidin meşandin ji ber ku ev axa me ye, axa bav û kalê me ye. Dewleta Tirk a dagirker yek ji armancên wê ku projeya me ya netewa demokratîk li vê derê têk bibe. Lê em ê parastina vê projeya xwe bikin û em ê parastina axa axa xwe bikin. Belê Mihemed ji xwe weke te jî anî ziman Mihemed belkî Mihemed weke te jî destpêkê anî ziman yek jî êrişên dagirkeriya dewleta Tirkî ya li ser herêmê yek vê carê taybetmendiya xwe ew e ku navendên xizmetguzarî û rasta rast êdî sivîlan dike armanc li kêleka vê jî Gelê herêmê tevî hemû êrişên dagirkeriyê û balefirên wê û çekên wê yên giran vê carê peyamên ku ji aliyê hêzên ewlekariyê ve ji hêlên ji hêla Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedî ya ji bo derneketina ji malên xwe tedbîrên xwe pêwîst werbigirin de vê carê gel helwestekî heta niha helwestekî birometane daye meşandin. Têkildarî vê yekê hema her ji bo xelaskirina çeteyên DAIŞ'ê jî dewleta Tirkiyê ji xwe ji destpêkê heta niha her tim di nava hewldanan de ye. Îro jî li herêmên nêzî bajarê Qamişlo careke din xwest vê armanca xwe ya rizgarkirina çeteyên xwe yên DAIŞ'ê pêk bîne. Ji bo vê em agahiyan ji Raperîn werbigirin. Raperîn ew dagirkeriya dewleta Tirkiyê êriş kir, êrişî herêmeke ku nêzî girtîgehê kir, careke din nîşana wê yekê da xuyakirin ku ew dixwaze çeteyên xwe yên DAIŞ'ê yên li vê herêmê xelas bike ji bo vê yekê tu agahiyên ku parve bikî. Belê. Serdar beriya wê ez dixwazim bersiva pirsa hevalê xwe Mihemed jî yanî ji bo herêma me jî tevgera welatiyan ez dixwazim têkildarî wê piçekî qala vê yekê jî bikim. Serdar em ji bîr nekin şeşê tîrmeha îsal Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûrî rewşa awarte li herêmê ragihand ku her tişt him yanî rewşa li herêmê di rewşa awartebûnê de ye li gorî wê jî Gelek tedbîr hatin girtin. Ji heft salî hetanî heftê salî di warê şerê gelê şoreşgerî de xwe bi rêxistin kir. Wate niha li ser erdê di dema êrîşên dagirkeriyê, di dema êrîşên herî hov ên bi balafirên dagirkeriyê ev plana şerê gelê şoreşgerî mirov dikare vê bi eşkereyî bibîne ku ji ber ku di Li aliyekî bombebaran tê kirin, li aliyekî din jî xelk li ser axa xwe ye. Ne ku pêleke koçberiyê derkeve û ji malên xwe baz din, ji deverên xwe biterkînin. Tersî vê. Gel bi êdî bi bi şoreş û êrîşên li ser xwe re êdî elimiye jiyan bike. Fêr bûye ku çawa bi êrîşan re, çawa di rewşên herî dijwar û zehmet re berxwedana xwe raber bike û berxwedana xwe bigîne asteke herî xurt û bigîne herî asteke herî lûtkeya herî bilind. Wate Serdar ez dixwazim bi kurtasî vê bêjim. Yanê ev deh sal in di nava şoreşê de gel jiyan dike, çêja azadiyê tehm kiriye û êdî dizane ku ji bilî azadiyê û serxwebûnê wateya jiyanê li cem wan nemaye. Ji lewra eger koçber bibin jî Çarenûsa wan dê çi be gelo? Ji lewra li rex hemî êrîşên dagirkerî û dijwariya êrîşan û hovîtiya wê ku welatî jî dibin hedef û navendên xizmetê û kehrebê û elektrîkê û sotemenî û her wekî din dibin hedef jî lê li rex vê hemî jî îro çar roj e bê navber welatiyên li herêmê li seranserî herêmê ji Şehbayê de bigire heta Nîbdêrîkê li qadan e. Xwedî li dilsozên xwe, pakrewanên xwe, şehîdên xwe derdikevin, bi karwanên herî bi heybet û wan oxir dikin, li aliyekî din jî li kolanana hêrsa xwe, berteka xwe nîşan didin. Yanê mirov dikare rewşa herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî, şêniyên vê deverê bi berxwedaniya û têkoşîna wan yanê nas bike. Ji lewra yanê ez eşkereyî bêjim di bultena jin de jî me ev gotin kir. Gelek dayik, gelek xelkê li herêmê em bi xwe jî rastê hatinê dibêje Tirko yanî dewleta Tirk ango bi zimanê wan. Ji ber ku zeîf ketiye berê xwe dide çekên herî giran û pê me bombebaran dike. Lê eger wilê dikare xwe jêhatî dibîne bila erde yanê li ser erdê were ku me jê re gelek surprîz hazir kirine, me jê re gelek mufecea hazir kirine, dawî û tunekirina wan bi ser destê me ye. Bi taybet peyamekî bi vî rengî derdikeve. Mirov dikare vê şiroveyê lê bar bike ku berxwedan û vîna wan a xurt li hemberî Tang û çekên herî giran yên NATO'yê êdî bi wê baweriyê, bi wê xurtayê dikarin vê êrîşan têk bibin û bi serbestî jî bi ser bikevin. Ji lewra Serdar yanê ev hemî rewşa gel û û tevgera xelkê di nava herêmê de. Ji lewra em dibînin ku her çendîn topbaran heye xelk jiyana xwe dike lê bi tedbîr li gorî perspektîvên hêzên ewlekariya hundirîn asayîşê. Li aliyekî din jî Serdar em werin ser pirsa te ku çawa dewleta Tirk a dagirker dixwaze çeteyên xwe yên DAIŞ'ê careke din vejîn bike li herêmê. Wate dixwaze yanê di milekê de ew di warê ezmanî de êrîş dike, bombe bombeyên xwe davêje, topavêjên xwe dixe meriyetê, li aliyekî din jî dixwaze li ser erdê Çeteyên xwe yên DAIŞ'ê vejîn bike da ku projeya Rêveberiya Xweser ya Rêveberiya Xweser ya Herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî ku tim û daîm di hedefa wê de ye derb dike ku heta niha negihîştiye serî, dixwaze bi riya va plana xwe yê qirêj careke din hewl bide ku vê projeyê derb bike û têk bibe. Lê ji lewre em dibînin di danê vê sibehê de ji li gundê Hîmo, Bi taybet li girtîgeha çeteyên DAIŞ'ê ku bi hezaran girtiyên DAIŞ'ê lê dimînin, derdora wê hate topbarankirin. Yanê mirov vê yekê bi eşkereyî û bi zelalî dibîne, dewleta Tirk a dagirker bi yek û tek armancê ku ew jî dixwaze çeteyên xwe yên DAIŞ'ê him jî li vir li girtîgeha Çerkîn him jî li holê weke ku berê çawa gelek caran hewldan kiribû, li aliyekî din jî sala par ku çawa di mijdarê de êrîşî girtîgeha Xiwêran kir ku yekser bi desteka dewleta Tirk bû. Wate yanî ev hemî bûyer jî hev temam dikin ku dewleta Tirk çawa dixwaze çeteyên xwe ku raste rast piştgiriya wê dike, raste rast li herêmê dixwaze vejîn bike, zindî bike. Lê em werin rastî eger DAIŞ zindî bû dê çawa gelo kî yê jê bandor bibe? Helbet ne tenê gelê Kurd, ne tenê pêkhateyên li herêmê, helbet wê cîhan tev ji vê Vejandina çeteyên DAIŞ'ê bandor bibe, ji lewra ana metirsî ne tenê li ser pêkhateyên li herêmê heye. Bombebaranên dewleta Tirk a dagirker dibe belayê serê cîhanê. Eger îro li vir projeya Rêveberiya Xweser hate derbikirin, çeteyên DAIŞ'ê zindî bûn, dê metirsiya herî mezin li pêş cîhanê be. Belê Serdar. Belê metirsiya çeteyên DAIŞ'ê ji aliyê qada cîhanê ve tê naskirin lê dema Dibe mijara xelaskirina wan û êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê bêdengiyeke sereke heye. Birêz Ekrem em pirsa xwe ya dawî ji we bikin têkildarî vê yekê. Me got niha navendên xizmetguzariyê taybet ên enerjiyê ji aliyê dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê ve têne armanckirin. Di qada navneteweyî de jî ev yek weke Sûceke şer e ku pêdiviyên jiyanî ji aliyê dewletekê ve dema dema êrişê de were bikaranîn. Ji xwe mînaka vê ya herî berbiçav di şerê di navbera Rûsya û Ukraynê de kengê Rûsya êrişê devereke î xizmetguzariyê dike, welatên Ewropa qiyametê radike. Lê niha we da diyarkirin hem di aliyê xazê û hem jî di aliyê sotemenî û enerjiyê de di nava rojên pêş de jî wê zehmetiyeke zêde hebe. Niha di warê elektrîkê de û taybet me got rewşa li Navendên tenduristiyê de hûn hinek agahiyên din bi bînerên me re parve bikin ji ber ku navendên tenduristiyê navendên ku pêwîstiya wan ya sereke bi enerjiyê heye, bi elektrîkê heye, ji bo vê yekê wê xebateke çawa were meşandin? Rast e mamoste, wek te anî ser ziman di hemû şerê dinyê de em karin bêjin yanî saziyê ê xidmetê, saziyê stratîcî, bunya tehtiyê, Ev qedexe ne. Li vir dewleta Tirk, rejîma AKP'ê ji ber hemû welatê dinyê taybet welatê NATO, welatê Rûsa çavê xwe lê girtine wek erêkirinekî jî heye. Ev sazî hemû hedef hatin girtin. Ev yek ji bo saziyê tenduristî em wek saziya enerjî li herêma Cezîrê em heme hewlê xwe didin ino em ji war kehrebên dirînî cuda ji war temîn bikin. Saziyê tenduristî wek te got bê kehrebe nabîye. Di wê demê de çaxa bê enerjî dimîne bê elektrîk dimîne yanî pirsgirêkê gelekî mezin dibin. Hewlê me hene di demek kur de hemû saziyê me ne hew ê tenduristî. Hemû saziyê me ê stratejîk ê xidmetê ê nan, av, evana hemû em ê kehrebê ji war temîn bikin. Ekrem Silêman Hevserokê Nivîsgeha Enerjiyê ya Herêma Cizrê bi me re amade bû. Em dibêjin gelek spas. Hevala me nûçegihana televîzyona me Raperên Elî ku ji saetên seherê heta niha li ser lingan e, kêlî bi kêlî rewşa dawî ya li herêmê dişopîne. Raperên em ji bo te jî dibêjin gelek spas heta vê kêliyê li gundê Şêx Maşûq yê Tirbespiyê li ciheke ku êrişa dagirkeriya dewleta Tirk ya li ser navenda sotemeniyê pêk hatî Te agahî bi bînerên hêja re parve kir û her wiha nûçeganê televîzyona me Mihemed Mistefa jî li navenda bajarê Kobanê bû cihê ku ango em bêjin li navenda bajar ya ku herî dawiyê dewleta Tirkiya dagirker ew kiribû armanc. Mihemed ez wê yekê ji hema pirs bikim beriya ku em xwatirê xwe êdî ji bîneran bixwazin têkildarê rewşa birîndaran agahî we wergirtin yan na agahiyên ku ger li gel te hebin jî tu bikarîbî bi lez bi bînerên me re parve bikî ji ber ku dema me ji êdî hêdî hêdî bi dawî dibe. Bele Serdar, derbarê birîndar agahê gona giştin dest me, kesên ku birîndar ketine leşkerên hikûmeta Şamê ne di hedefgirtina girê Kanî, Kaniya Kurdan yê bajarê Kobanî noqteyeke hikûmeta Şamê li wê derê bicî dibe. Ji aliyê dewleta Tirk a dagirker de ev noqte hat hedefgirtin û gor agahiyên dest me xistine ku hejmarek ji leşkerên wan birîndar her wiha hejmarek jî jiyana xwe ji dest daye. Hîna hejmar Tam nehatiye diyarkirin ev agahî me hîn dest nexistiye. Li tiştê ku em dikarin bêjin ku niha nuqteya hikûmeta Şamê hatibû hedefgirtin û kesên ku birîndar bûne û jiyana xwe ji dest dane ji leşkerên hikûmeta Şamê. Belê Mihemed Mistefa nûçegihanê me me got ji navenda bajarê Kobanê bû wî jî têkildarî rewşa dawî agahî bi bînerên me re parve kir û em spasiya we hemûyan dikin hûn heta vê kêliyê bûn mêvanê bername me ya taybet û we hem agahiyên dawî û hem jî rewşa heyî bi bînerên me re parve kirin. Belê bînerên hêja êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiye di roja xwe ya çaremîn de ya armanca wê ya sereke ji xwe têkbirina binesazî û xizmetgozariya li herêmê ye li aliyeke din jî di van kêliyan de êrişên dagirkeriyê dewam dike. Me jî hewl da biriya hevalên xwe yên nûçegihan û mêvanê xwe yê bernameyê rewşa heyî bi we bînerên hêja re parve bikin. Em li vir xwatirê xwe dixwazin. Dibêjin heta careke din werin pêşiya we, bimînin di nava xêr û xweşiyê de, her şad û bextewar bin.